Di dema Kopedê dibêje ku ew Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe û karê siyasî li pêş tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê qedexe kiriye, rejîma Esed û Partiya Hilbehs berdewam in bi çalakiyên xwe û karên xwe yên siyasî ku niha jî amadekariyên xwe ji bo darxistina hilbijartinên Perlemana Sûriyayê ku biryar e sibe bêl darxistin li tevahiya deverên Kurdî bi dawî aniye. Parêzgarê Hesekê Endizyar Mihemed Zeal Elî ji Ajansa Sanaya bi ser rejîmê ve ragihand ku hemû amadekariyên pêwîst ji bo serkeftina proseya hilbijartinan li Hesekê û Qamişlo hatiye kirin. Ji dabînkirina sindoqên dengdanê û kaxezên pêwîst û hêzên parastinê ji bingehên dengdanê re. Navbûrî herwiha te kes kir ku ewdeyeke proseyan li bajarên Hesekê û Qamişlo ji bo pêdestçûna proseya hilbijartinan hatiye avakirin. Ji aliyê xwe de serokê Komîta Dadwerî Dawûd Êlîmîro ragihand ku li Hesekê 109 bingeh û li Qamişlo 169 bingehên hilbijartinan hatine destnîşankirin. Herwiha 15 bingehên hilbijartinan yên Dêra Zorê li Hesekê û Qamişlo hatine belavkirin. Ji aliyê xwe ve Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyayê paykotkirina xwe ji hilbijartinên Perlemanê Sûriyayê re ragihand û bang li hemû welatiyên Kurd û Ereb û hemû pêkhateyên Sûrî kir ku ew di wan hilbijartinan de beşdar nebin û paykot bikin.